Ev dem û hemû demê we xweş be bîner û temaşevanên Dirbêsiyê FM. Wekî her heftane jî ji xwe îro ekîpa bernama gundê me bûne mêvanê gundê Sifêra. Ta em bi hev re xelkê vî gundî nas bikin, kesayetên ku di hundirê vî gundî cihê xwe digirin, eşîreyên di hundirê vî gundî û çîroka xelkê vî gundî bi awayekî berfireh hîntir em nas bikin. Ji xwe wekî hûn dibînin jî gundeke xweş bi xwezaya xwe. Ez bawerim jî wê xweş bi bi baş bi jî bi wan kesayetê di hundirê xwe de jî ka em bi hev re çîroka vî gundî nas bikin. Temaşevan û bînerê me ji xwe ana jî em li gundê Sifêran jî wek wan dizanin. Ji xwe civateke geriyayê piraniya kesayetê rûniştî, kesayet nî bi temenê xwe mezin in, bi emrê xwe mezin in. Hêviya me ji bo ji bo wan umrekî dû dirêj bi kêfxweşî jî derbas kin bêguman. Ji xwe ya bo me reyê ka em wî nas bikin, çîroka vî gundî jê nas bikin, kesayetê di vî gundî de cihê xwe digirin, bi awayekî berfireh çîroka gund jê ya bo nas bikin bêguman. Merheba ya bo. Serçava. Ahlen ve sahlen. Ya bo em dikarin navê te nas bikin? Xelîlê Hecî Emîn Sfêra. Xelîl. Gelkî bi xêr ya bo. Ya bo ji xwe em dibînin ku win xelkê gundê Sifêran jî weke pirsa me yî destpêkê jî yan pirsa me yî ewil em dikarin bikin. Gundê Sifêra dîroka yî bû çiqas e ji berî çend sala ev gund hat avakirin? Berî teqrîben jê dora 70 salî hatiye avakirin bêtir jî. 70 salî jî bûye. Ya bo ji xwe em dizanin ku navê gund jî Sifêra ye. Helbet jî wê ev navê ji tiştekî hatibe. Çima navê wî gund bû Sifêra? Sifêra li gor qenaetê me berê ew giya miya derdiket a zer yanî ereb dibên sefra ne em jî dibên Sifêra. Ev gund sefer hate û ava kirin şifqet avaya bor bû. Kalikê me Hecdewrêş kalikê me birêca me bû. Ev ya da ca me em hatin me ava kiriyê ji ber ew giyayê tey çêdibûn zer bûn navê kirin li gor qenaetê me tişta îxtidara wê navê kirin sifêra kirin sifêra navê. Ya bo berî hûn werin vî gundî hûn li kîjan gundî bûn? Lê gundê Qermanî em giş melak jî bûn û meriv bûn Ezîza tê de bûn Hejdorê ji kalkê me bû mezinê Ezîza kişa bû. Û ca me qêzayê wî bû, em lê bûn, em giş em giş Qermanî ne, ev gundanê me em giş Qermanî hatin vê derê. Qermanê berê filetê de bûn û bûbûn nahiye û piştî ku em ê em ê bikin beled ka Hejdorê jî nehişt guharin Dirbîsiyê ji Heşkurê de ava bikin. Em hatin vê derê û wana ji Qermanê vê dera ma hîn merivê me giş li Qermanê hîn giş tê de ne gelek jî em gundana ava bûne. Ya bo ku min fêm kir jî ku ev gund Azîza ava kiriye. Belê. Belê. Wekî din tê eşîreyê din hundirê gund. Di sê çar malê şêxan li Cemenê û di sê malê Yezîdiya Bab Yezîdîn li Cemenê wekî di em merivê hevdûna Azîzan e Cemîlê Silmanê Hejdûrê ji û Zarî Apanê me ne. Em Azîzîn em vê deran gund ê me ne. Ew ne melakin felahin li cem me Cemîl melakê wayê pîte. Û em zarî apê me melak in, em melakê gund in, erdê me yî, milkê me yî yanî. Ya bo em dixwazin nas bikin îtîmada we di gundê Sifêra de îtîmada we ser çi ye? Li ser çandiniyê û zîraetê ye, li ser xwedîkirina pez li ser çi ye? Pez hindik heye, xwe na xwedî nabe, cî tune yî, ziraet e, genim in û fûl in û nîsk in û ev tişt ceh in em diçînin ew jî ev du sal mûsim nayê hinekî avî heye me tev de avî hebeke ayê vê em xwe pê dieyşînin ne wan ku min avî be jî em ê çola ketana yanî tune ya. Ya bo di gundê Sifêra de çend bîr tê de hene hejmareke nêzîk jî yanî teqrîbî yên? Teqrîben nehde bîr tune ya bo Sifêra. Dora. 10 bîra kî ne Cemîl? Dora 10 bîra hanin, 10 bîrê avê tê hanin. Wela her bîrek 300 û 250 û hinek 400 dolma kin. Yani dora 300 her bîrek 300 dolma key. Her bîrek 300 dolma hey. Ya bo gelekî spas ku îro me te dît û me te nas kir. Em gelekî kêfxweşî bûn bi naskirina te. Merhaba. Serçavê me Rûsare, serçava. Xalom kane te nas bikin? Fehedê Ehmed Sfêra, gundê Sfêra. Xalo tu bi xwe ji gundê Sfêrayê yan bavê te û kalkê te hatin gund? Te ji me re çîrok gotiba wê gelekî baş bû. Xwedê bav û kalê me ji ewilî li gund bûn. Ah. Ya çend zû dey, çend sal çêbûne ez nizanim zû dey. Xalo ji xwe em dibînin tu jî yek ji xelkê gundê yê Sifêra ye. Îtîmada we di vî gundî de li ser çi ye? Yanî ew ser çandiniyê ye, ser xwedîkirina pez e, ser çi ye? Xwediyê çandinî tenê zîraet hew. Pez pez jî hindik e ku ema ji bo malê pez sê çar heb ji bo malê hew ne zêde. Ji bo malê. Xalo tu karê ji min re bêje topraxa gund meselen bakurî we kîjan gund dikeve, başûrî we kîjan gund dikeve. Te vêya ji me re gotiba? Bakur şifqet e. û û quble seferê û rohilat Um Edam e û roava Birç e. Ya bo ji xwe li vê de jî di hundirê gundê Sfêra de jî ku em dibînin giştî xwe jî digirin di hundirê vî gundî de jî. Mûsimê wê îsal çawa bû? Ava gundê Sfêra çawa ye? Baş ê ne baş ê? Edî tuney. Edî tuney gijî seqî. Û seqî jî di rastê îro sibê were cem me. Ema edî tuney bi derkê. Erê wala. Û ava me a a rtûazê ew şêrîn ê sethî giş tal in. Yanî nayê vexwarin. Ava me sethî nayê vexwarin. Li a rtûazê. Ya bo ji xwe em dibînin xezanek jî di hundirê gundê Sfêra dijî heye. Ev xezan ava şîrîn tê tê de hûn dixezinînin gundên derdora we avê ji mo dibin yan? Bi xwedê ji me re, ji me tenê re, ji me û sefer re ev bîr. Erê wele ji me û sefer tenê re bes ana jî motor xerab e. Motor xerab bûye ana bi xwedê ew saeta karebe tê vê dixe. Yanî têra me nake. Ew saeta mîtor tê hûn bîrê xwe yî mala. A karebe tê em vê dixin hew ne zêde. Ema motorê me xerab bûye. Erê. Saeta te xweş be. Serçava Arif serçava. Bînerê me ji xwe ana jî em bi kesayetekî bi temenê xwe mezin em li cem wî rûniştîne. Ka em bi hev re wî nas bikin, em çîroka gund hîn bêtir zêdetir ji devî wî nas bikin bêguman. Lê destpêkê em spasiya te dikin xalo ku îro te mêvantiya me erê kir. Ser çavan hatine, ser seran hatine. Xalo emrê te çiqas e, navê te çi ye? Emrê min ez mewalîdê 46 am e. Sax be. Navê me Cemîlê Silêmanê Hejdewrêş e. Berê li Qirmanê bû. Di 67 de ez hatim vê derê. Vê derê mala apê min li vir bû. Ez li mala apê xwe me. Apê me lavê wî tune bû. Keçik wê hebû bes. Ez hatim li ba wî mam. Û ji wê çaxê de tu li vê tê. Xalo tu jî weke kesayetekî yan şexsekî ku ciyê xwe li hundirê gundê Sfêra digire. Îtîmada te weke malbata te, îtîmada malbata te li ser çi ye, li ser zîraetê ye, li ser çi ye li hundirê gund? Xwedê îtîmada me li ser zîraetê ye ji ewilî de. Pez pez tune ye ba me zîraet e. Bîr vê taliyê di nodî de me bîr kola. Di nodî de pembo bû, genim bû, ceh bû. Perî çend sala bi Xwedê bîr jî wed'ê wan şikestin kî. Me bîr girtin. Îro dîsê em li bîra vegeriyane. Dîsê em lê vegeriyane. Dîs me ben bîrê xwe cehizandin û hazir kirin û dîs avî kirin. Çandiniyê we ji bo zîraetê îsal çi bû? We çi çandibû? Genim bû, ceh bû, fûl bû, çi bû? Xwedê fûl in û genim bin û bequliyat me çandin bes me av nedan. Mazot derin gihaşt me, mazot tune bû. Bequliyatê me mirin bes genim çêbû, genim baş e. Wekî di pembo jî nema em li vir çêdikin pembo. Na, pembo em nema çêdikin, genim e. Ha. Xalo ez bawerim te ji min got 64 de em hatin vî gundî. Di kesayeta te 67 de te hat vî gundî. Di wê demê de jî ekîd tu biçûk bû bi temenê xwe, tu bi emrê xwe biçûk bû wê çayê. 20 sal û 2 sal bû. Belê, 22 sal. Belê. Wê çaxê wed'ê gund çilo bû, ana tu wed'ê gund çilo dibînê, kîjan dem xweş bû, kîjan zeman xweş bû. Zemanê berê ye ya na? Belê, belê, belê. Wexta ez hatim vir, ev gund bi xwe heşt mal bû. Heşt mal bû. Malê me îro sî mal in. Sî mal in. Ev malê jê derketine, xortê zewicîn û derketin, neçûbana niha sed mal çêbûba. Berê sed mal wê çêbûba. Lê giş derketin. Zewicîn ji bavê xwe başqe bû. Çûn bajara, çûn derketin Kurdistanê, derketin ji derve sî mal lê man ana. Di wedê hazir de sî mal man. Ya bo te cewaba pirsa min ê da. Eyamê berê xweş bû, eyamê ana xweş. Eyamê berê bi Xwedê eyamê berê dilekî paqij bû. Cîran bi cîran re rast bû. Ştexaliya xilaf tune bû. Wed'ê yekî cîranê te wed'ê wî ewa bi şûn de biketaya ew nanê mala te baye tê bidayê. Ew wext kêm bûyî îro? Kêm bûyî ne wek berê. Ya bo yanî qeza te ji gotinê de îctîmaîyet kêm bûye, ew civakiya berê kêm bûye. Meselen civatê berê, rûniştinê berê. Rûniştinê berê li oda em rûdiniştin. Oda qirmanê bi xwe 50 extiyar, 60 extiyar lê bûn 70, 80 sal rûdiniştin peyvê civatî weqî xort em xort bûn em çûn rûdiniştin em nikarîbûn nav extiyar rûniştana. Em ê li terefkî rûniştana û me ji xwe re guhdarî dikir. Em biştexilin extiyar li me guhdarî bikin tune. Me iştexaliyê wan ji xwe re ders me ji wan hiltanî. Ders me ji wan hiltanî. Ders edeb û îhtîram û teqdîr û her tişt bi Xwedê cerga ew çûn ew tişta kêm bûyî. Kêm bûyî gelekî kêm bûyî. Seheta te xweş be emrekî dirêj ji bo te gelekî spas. Sax be ser sera ser çava hûn hatine û em pêşketinê ji we dixwazin û saeta we xweş be. Bînerê me ji xwe ana jî em li gel dayikekê rûniştine ku bi temenê xwe jî mezin e ka em bi hev re wê nas bikin, çîroka wê di hundirê vî gundî nas bikin. Ya dê em dikarin te nas bikin? Ya ehlen û sehlen nas bikin. Navê te bi xêr? Xezalê. Ya dê ji xwe em îro gelekî kêfxweş bûn ku em hatine li kêleka te rûniştine. Ehlen û sehlen ser çavê min hatine. Sax be çavê te neêşe. Ya dê ew tu bi xwe ji vî gundî yê yan tu. Ez vî gundî birê li Qermanê û Muxtê Keçikanî. Û em hatin bi şêrî jî gundê me bû em hatinî û el vê derê zewicî bi mêr kirî. Belê ji xwe tu li vê de zewicî. Zarokê me elhamdulillah giştik li Almanya ne li Rûsya ne kes li yek tenê li vir cem ne. Xwedê wan bifiqîne ji xwe. Ya dê min dixwest ku ez ji te sual bikim jî ev bû çend salê te dihatî gund teqrîben? Xwedê gelek çêbû ya bû ema emrê min belkî bûyê 85 sal tiştekî werê ez mezin im. Erê welleh. Erê Xwedê. Ya dê em dixwazin tu ji me re qala eyamê xwe yî berê bike, rojê xwe yî berê bike, xweş bû, çawa bû? Eyamê berê gelkî xweş bû. Wê çaxê min paleyî jî kir. Yanî zilama palay terî genim hebû ûca bi qeynax û dehsa diçinîn ûca min qefil hiltanî dikir rewake me jê digot rewake deh qefil li vir deh li vir wê lokê min bihataya li ortê mexel bihataya min ê bar kiraya ew şel dagirtaya barî bar kira û bijdanda hay Wê lo kirabaya wê meşeya. Me yê banî îca bênder bû. Me li ser bênderê dala kiraya û me îca bêndera xwe wê me yê bi melê va giş bireşanda bela bikira ha ha bênder werê îcarê me qantir benda vê stûyê wan û li ser digerand ji bo heya bime li sûr bim heya car dem bînin ser. Piştî wê wextê xelas bû îca me gêre dikir ha va derek me ha way. Xerab bû riziya. Me îcarî dikir bênder û ca me dera xwe dadixistin û qantirê cercere û ca em ser siyar dibûn me gêre dikir me dikir ka. Û ca genim tê de bû me ba dikir cêza wî cêza genim ji vir dera hanê me derdixist û carî me. Edî we germê xwe bi çi hûr dikir berê? Bi erebe ev cercerê wey. Eh, ev cercere war îca em ser siyar dibûn. Û wê qantir qantir du qantir du du. Me yê tê xistaye û îca em ê lê siyar banaye. Li dora ew bên der giş ha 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 werê dera xwe daxistaya ew dera xwe wê hevkî hûr ba me yê melê ba biqelibanda. Ha werê. Heya hûr biba me îca car derxista viyalî gêre haya adinê car îca me yê bavîta hundir. Piştî xelas be me îca melê ba ba bikira. Îca cêzê genim me derdixistin wek çîkê. Uca dikişand. Berê îca çehl bû ne wek çewal tune bû. Çehl me dikolan ha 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 werê û me bi kayê îşare dikir û me ew genim giş ber re day û ser digirt. Ew me dixezinand wê heya firotan. Eh. Hadê eyamê berê we birxulê xwe çawa çêdikir? Bilxwir me me dikeland. Û carê me yê hat vê dere rewa erd dikola kevir dixistin bin û car wê çewalek berdanaye zilama xortê wek tew çend heba wê wê lê rûniştanaye û wê bi mîkuta lêxistan got hê wayê hê wayê heçî nayê bigire tayê ta xerab jê re nabe a xorta ca hewa digot şirq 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 hewa doxan la dixistin şirq şirqê e û ca piştî wê destar bû çîk tune bûn îca keçik Keçikê wek ve qîz hebûn îcarê wê destar daniyana û ca keçik wê lê ve hewiyana gelek wê çêkirana bihêrana ew ca me ji wan bulxur çêdikir yê barî me ji wan çêdikir e erê Xwedê. Eyamê berê gelekî xweş bû. Gelekî xweş bû erê wele. Xwedê min xwe min qefil jî kirî û min şel jî bar kirî û min gêre jî kirî û min gij jî kirî. Ya dê îca em ê qala tişkî din bikin. Bikin. Çûna wê bêriyê berê hebû. Tu bi xwe diçû bêriyê. Kulekê me e bêrîvan e diçiyana ye. Wisa me yê bêr bikira bêr dikir kulek li wê derê. Em ê li vê derê rûniştana bêrîvan me yê satlê xwe me yê bidotaya û wê ewan jî bêr bikiraya gava biçe me satlê xwe şîrê xwe baniya malê. Rûya du danê me yê îja bilxur çêkira hêk biqirana xurme ev em ê du dana bidoşin erê. Uca me dixwar uca xweş bû wê çaxê Ehmed kir uca dew dikila uca şeveqê zê rava me çatma me wek bêya uca mezin bû bêrî uca rê me şika me dew bikilaya û rûn derxista xweş bû berrî çûn berriyê çayê Evdilezîzê. Hûn di kîjan meha diçûn berriyê? Hûn di kîjan meha? Kîjan meha dî? Meha Adarê dî. Hûn di meha Adarê dî. Hûn di kengî vedigeriyan? Em paleya ciha. Guvayî va paleyê zad zer bibe em ê bên îcar ji bo pez biçêrê. Em vedigeriyan. Ya dê hûn bi çi diçûn û pez û kulekê we bi çi diçûn? Tu dî wê çaxê siyara û qasî. Siyare tune bû wê zarokê li şivan li kerê siyar baya. Û pezê xwe bi da du rok, du roj, sê roj heya bigiya Taçayê Evdilezîzî. Û ê me jî ya kemyon be ya seyare em ê mala xwe bibiraya û em ê çandirê xwe û me li wir vedigirt û şivan hebûn û ava bane bû me tanî û sibê em radibûn dew dikila. Ya dê saeta te xweş be, Xwedê sihetek baş bi te de. Ehlen we sehlen ser çavê min wekî de. Çavê te neêşe, saxiya te, hêviya me ku her tim tu di kêfxweşiyê. Ya ehlen we sehlen ser çavê min hatin. Merheba apo ji te re. Ser çava, ehlen û sehlen, ser çavê. Çavê te nêşe apo. Apo em dikarin te nas bikin navê te bi xêr. Navê me Emerê Hecî Emîn e. Ji Spêra me. Mala min ev heye, ev vê derim. Apo emirê te çiqasê, temenê te çiqasê? Emrê me 75 sal çêbûne. Emir giş be. 75 sal çêbûye. Elbê çêbûme, elbê der welidî me. 75 sal emrê min çêbûye. Welidê 48 bû yanî îca nivîsandina berê anha ne wek yanî anha zarok çê dibin duxrî derin tescîlîn ji bo medreseyê ji bo eger ratiba ji bo tişna Wê çaxê hinekî yanî texîrbûn hebû alem alem ne gelekî waî bû ne gelkî pêşdiketî bûn yanî dereng hinkî dihat secilandin. Lakin emrê me yê heqîqî 75 bû. Emr giş be apo. Apo tu bi xwe tu li gundê Sifêra çêbû yan na? Ez gundê Sifêra çêbûm. Kesayetên ku destpêkê hatin gund yan ew eşxasên ku ji malbata we hatin gund, bavê te bû, kalkê te bû, ewil çî wextê hatin gund? Ewil çî bavê me bû. Piştî bavê me birayê me yê mezin yanî umûrê şixul kar wî yanî îstîlam kir. Wan ava kirin. Ez bi xwe wê çaxê wextê gund ava bû miheqeq ez gelkî zarok bûm yanî di destê wan de bû wan ji xwe re îdare kir û ev gund ava kirin. Ev gundî berê apê te Xelîl ser qal kir. Me ev gund ji kalkê xwe 18 rojî dît. Da ca me ji me mewqe hedidan zariya hat ava kir. Erê. Apo ji xwe te ji min behsa çîroka gund jî kir. Win li vê de li gundê Sifêra dijî ji xwe te temenekî dirêj, te emrekî dirêj li vî gundî derbas kiriye. Em dixwazin tu ji me re qal bike ew rojên tu biçûk bû bi emrê xwe tu çi dikir di wan roja de, te avdanî dikir yan na, gera we û xebata we di nava gund de çi bû? Xwedê heya ez yanî waî bûm ez di himêza birayê xwe xwe yê mezin de ez xwedî bûm û debû qehwe bû em li hev du vedihewiyan. Piştî em zewicîn îdi destê me dar girt me ji xwe re kar kir yanî me kar kir zîraet me kir me ji xwe re hinek şikartel bir me girtin dirhan me girtin me ji xwe re kar kir û me xwe qewinand û em em bûn xwedî mal û xwedî îş û xwedî zarok û welê. Ya bo weko min nas kir jî ku piraniya Xelkên ku di hundirê gundê Sifêra dijî dimînin, îtîmada wan li ser çandiniyê. Tu jî ji wan kes e te îtîmada Îtîmada me li ser çandiniyê bû. Her kê piştî bîr erdê me berê em pênc bira bûn em tev li hev dû bûn yanî ew erd giş mesahet yek bû. Piştî wextê ya bîr hatin kolan ya ke bira her yekê me ji xwe re yanî erdê xwe me qesimand. Her yekê hisetê me çiqas bûn, her kê dor yanî hema dorî 600 dolmakî wanî bû. Her kê bîra wan me teslîmî wan kir û em me bîrê xwe de me ji xwe kar kir. Ya bo ji pêlî Azîza çi eşîr di hundirê gund de hene? Hundirê gund de Azîza hene, di sê malê Êşêxan hene, malek Bab Yezîd in. Ew jî di gund de ne, ji kem de ne. Wextê yanî xwe êm xişkî nayê bala me, wextê hatin gund nayê bala me yanî erê. Bes ji kem de ne yanî ew jî felahê Wad Eliyed in yanî. Felah in ne nû melak in felah in. Saeta te xweş be, gelekî spas ji bo te, emrekî dirêj ji bo te. Sax be, sax be ser çava. Merhaba Yadê. Tu çawa yî? Sax biya bo baş sax. Yadê tu îro mirîşkê xwe êm dikî tu çi dikî? Ez mirîşkê xwe êm dikim wele tu êmê wan didim we tu der. Ji xwe em dibînin kevok jî hene mirîşk jî hene û çi xwedî dikin? Ê kevoka û mirîşka û eloka û em vana xwedî dikin. Belê. Ji zû dil cem te ne ya di vê fitrê de? Na na wela tim em her sal em xwedî dikin. Belê erê. Erê. Ji xwe ji bo malê hûn xwedî dikin, ji bo hêkê we yê goşt. Erê ji bo hêka, ji bo em şerjê dikin mêvanê me tên, em ji xwe re şerjê dikin. Em her roj şerjê dikin, hem her sê çargeh roj kêm ji xwe re şerjê dikin. Ya dê ji xwe tu ji vî gundî yan tu li vî gundî zewiciyê çi? Na na wele ez keçik im û ez ev ve mala me yî û. Yani tu bi xwe ji gund e. Ez gund. Ya dê di emrê xwe de wextê emrê te li vê de qedand di vî gundî de qedand te çik dikir te çi kar dikir di hundirê malê de em dixwazin tu ji me re qal bikî. Me çi dikir me ji xwe re em diçûn pûş em diçûn kulek me xwedî dikirin me ku didotin caman didotin em ev. Wextê we kulek xwedî dikir we çi jê çê dikir we nîvişk jê çê dikir rûn bû. Me cam dikila û dikir rûn û dikir dikir hîza û ev. Ya me berê tu zanê şixulê di nav erda de jî hebû dibe ku rikaş jî hebû tefrîd hebû wê çaxê wê çaxê felahînê we hebûn ya we dikir çawa bû? Felah de wele felah dikir ê ez ê min neçûm tu rikaş mikaş min nekirî. Wele min nekirî. Ya dê tu di heyata xwe de di jiyana xwe de tu çûyî bêriyê tu neçûyî bêriyê zozana. Em diçûn ca em diçûn beriyê em diçûn bi ca em diçûn beriyê eh eh eh. Saeta te xweş be û Xwedê emrekî dirêj bi te de. Ez te razî bim Xwedê te bihêle. Gelekî spas ji bo te. Temaşevan û bînerê me jî ji xwe em li vê de digihên dawiya xeleka xwe ji bernameya gundê me. Got îro em mêvanê gundê Sfêra bûn. Got ew gundeke li başûrê navenda Bajarê Dirbêsiyê yan navçeya Dirbêsiyê derdora 25 kîlometra dikeve. Bêguman hundirê gund jî piraniya gund ji eşîreya Azîzanê li kêleka wê Şêxanî û bav Êzîdî jî hene di hundirê vî gundî. Em gelekî kêfxweş jî bûn bi naskirina xelkê vî gundî, em gelekî kêfxweş jî bûn bi sohbeta bi wan re. Bi rastî gundekî gelekî xweş e bi xwezaya xwe, bi xelkê xwe, bi merdiya xwe û comerdiya xwe bêguman. Li vê de jî em digihên dawiya xelika xwe li bendî me bin. Xelikeke nû ji bernameya gundê me. Heta wê kêliyê hûn her şad û bextewar bin. Bi xatirê we.